Bahara ku were jî yanî piştî vê baharê jî em ê vê em ê vê îro çawa ku em jiyan dikin em ê vê bibînin yanî êdî ti kes nikare. Nasir êdî eva ser pênc meha ye çalakiya mêjên mangirtinê berdewam dike. Yanî ji hesî û ya helandinê bejna wê hema kurtbûnê bile êdî yanî tiştekî wisa derva de tê xuyanê û çav de dîtina wî ya gelekî kêm bûye. Mîna deng bihîstinê de sewtê de wisa zehmetiya dikişîne êdî mîna berê baş deng naçê. Û eynî demê dilê wî de pirsgirêk heye û meşê de taybet zehmetiya dikişîne. Hine cara hinekî daha bihêz bi ew terênî radibûye dikare wisa gavek me ma gele cara nigê xwe xwe re tenê ancak dikare kaş bike wisa nikare wan bê em bêjin bê gopal bê alîkarî wisa nikare gav bavêje. Rewşa wî li xeteriyê ye. Rewşeke ji vê demê şûnda jî rengê rewşê hinek normal bibe nabe ne mimkûn e jî. Û ev demdirêj e avê fêkiye jî vedixwe nizane kîjan avê vedixwe. Tema wan hevdu nas nake. Tiştekî êdî mecbûrî ye mînak em bi zorê wê wan avana bidinê bi xwesteka wî nîne. Yanî wisa bi xwestekekî yan jî tema wan fêkiya hilde bizanbe ava sêv vedixwe yan jî ava tirye wê ferqê de nîne. Yani tiştekî dî mîna çawa lê dinêre ji bo yek vê çalakiyê bi bawerî bi hêviyekî mezin ve tê de ye. Mîna kareke mecbûr e gere vexwe. Vî rengî lê dinihêre. Niha gere em bêdengiyekî xera bikin, rastî piştgirîke mezin bikin. Ev dayikê me yê li Bakur taybet hema wisa tenê erdê de di van dayikê me di kaşkirina wana bile tu rengê gere em welê neyêlê em bikaribin hesab siwal bikin û taybet ji zîndana rewş gelekî xeter e. Niha em ji behsa yê çalakiyekî derva dikin va qasî rewşê Em bêjin normal de ye baqa zehmetî kişîne rewşê zîndana pir da xeterî ye. Gere nek em benda sibê bisekin îro be baqa şehîd çûnda em benda kî ne em benda çi ne destpêkê milê yek wisa demokrat in yek çalekvanê medenî ne yek rastî destê wan tiştekî bi werê gere tu rengê benda sibê nesekinin gavekê bê avîtinê.